تەڤیرا گەهاندنا ئاگربەستی لە هێنجی هێزن تورکیە دەشاندنا کاروانên leşkerî بۆ devera kêmkirina asta şer berdewam e. Ku ji destpêka agirbestê ve û tanha hejmara alavên leşkeriyên ku derbasî deverê bûne 4265 alav e. Li gorî rawangeha Sûriya mafên mirovan ku hêzên Tirkiye hejmarek ji alavên leşkerî ku tank û zirîpoş li xwe digirt ji dergehê Keferlûsîn yê Sînorê Bilîwa Skenderon re derbasî devera kêmkirina asta şer kirine û berêxwedana bingehên Tirkiye li deverê Koboyekê hejmara alavên leşkeriyên ji alê Tirkiye derbasî deverê bûne ji destpêka agirbestê ve û tanha gihiştiye 4265 alavên leşkerî. Li gorî rawangeha Sûriya mafên mirovan ku ji destpêka meha Sibatê ve û tanha hejmara alavên leşkerî û barhilgirên Tirkiyeyên derbasî devera kêmkirina asta şer bûne li bakurê Rojavayê Sûriyê gihiştiye 7600 barhilgir û alavên leşkerî her wiha hejmara leşkerên Tirkiyeyên ku derbasî Sûriyê bûne gihiştiye 11000 leşkerî. Di pêncê adara borî serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan civînek li gel serokê Rûsyayê Vladimir Putin encam da di civînê de behsa rewşa Idlibê kirin û yek ji xalên wê civînê ew bû ku agirbest li deverê were cîbcî kirin. Lê li gorî rawangeha Sûriya mafên mirovan ku ew agirbest bi awayekî rojane têbin pêkirin her wiha hêzên Tirkiyê jê dişandina karwanên xwe yên leşkerî de bo devera kêmkirina asta şer berdewam e.